Navê bavê Mezlûm Mehmet Emîn bûye, bi xwe jî Kurmanc. Navê diya wî Eynê bûye. Mehmet Emîn siyar dive hespê xwe yî bozî qolî Şamê ye. Berê xwe dide rasta jorin ravê û nêçîrê ye. Qom li karê hespê ye, lê dinêre obeke teze hatiye li wê ye. Konekî li fêzê ye. Şît û perdê wî konê ecemî ye. Stoneke pêşiyê ye. Stona pêşin zîvî ye. Qîzeke binê wî konî ye. Dev û diran qudretî ye. Nav mila 44 kezî ye. Her gulîkê mercanek qîmetî pê ve ye. Mehmet Emîn dilekî na hezar dilî ji xwe re eşq bûye. Diçe xwe bavê xwe re digihîne. Bavê wî lê dinihêre mavê Mehmet Emînê lê tunî ye. A dibê Law te xêr e yan şa ye? Çima mavê te tunî ne? Go Bavo şikir min xêr e him şa ye. Ez îro çûme rasta jêrin ravê û nêçîrê ye û bek teze li wê ye. Konekî li fêzê ye. Çît û perdê wî konî ecemî ye. Stûneke pêşiyê ye, stûna pêşin zîvî ye. Qîzeke binê wî konî ye. Dev û diran qudretî ye. Nav mila 44 kezî ye. Her gulîkê mercanek qîmetî pê ve ye. Herge tu min re tînî, wele kurê te dilekî na hezar dilî ji xwe re maşoq bûye. Were haylê, haylê, lê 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 weylê. Sekinî sibê ye. Siyar bû bavê Mehmet Emînê ye. Lê nihêrî rast xebera kurê wî ye. Ajot çû deşta jêrin e û bek teze hatiye wê ye. Konê mezinî li fêzê ye, stûna mezin zîv e. Xezaleke binê wî konê ye. Ajote derê kon sekinye dilekî na hezar dilî kurê xwe re hebandiye. Eynê ser milê xwe fitiliye. Hespê Mehmet Emîn nas kiriye. Banz daye qeyd û çîdar aniye hespê wî qeyd û çîdar kiriye, doşek û balgî daniye. Bavê Mehmet Emînê ser orxan doşeka rûneniştiye. Ji xulama pirsiye gotiye, Kuro kursiyê xwazgîniyê kîjan e? Çûye ser kursiyê xwazgîniyê sekiniye. Cav dane bavê Eynê ye got, Merîk hatiye ser kursiyê xwazgîniyê rûniştiye. Got, Kuro gazî bikinê bînin dîwanê ye. Gazî kirin birin dîwanê ye. Got, Pismamo, te xêr e yan şa ye? Got, Şikir min xêr e jî şa ye jî. Ez hatim îstekiya ji kurê xwe re ji te kiriye. Bavê Eynê ye. Şandiye def û zirne aniye gazî melle kiriye, Eynê ser Mehmet Emîn nekha kiriye, sê roja maye li wê ye Eynê siyar kiriye ji Mehmet Emîn re biriye, di mala xwe peya kiriye. Def û zirne xistiye, ketine kêf û eşqa dinyayê ye. Hetanî êvarê ye. Xulam û xizmetkar ketine bin milê Mehmet Emînê ye, Mehmet Emîn birin heramê ye. Ew eynê ve ketin kêf û eşqa dinyayê ye, heta bû nêzîkî sivê ye. Hat ser ruhê Mehmed Emîn ferwara Xwedê ye. Got, Kuro, hûn eynê siyar kin hespê bozî qolî Şamê ye, bidin dest du kurê xelqê ye. Berê wê bidine mala bavê ye. Cav dane eynê ye. Go, Bavo, tu çima min siyar dikî? Hespê bozî qolî Şamê ye. Tu çima berê min didî mala bavê ye? Eqrebê min gelek in. Çika wê bêjin leka eynê çi ye? Heta sal here serê salê ye. Îşalla wê hêşîn bibe dewsa mehînê ye. Go, Law, wekî ez berê te nedime ber bi malê ye. Wekî hêşîn bibe dewsa Mehmet Emînê ye. Heta sal here serê salê ye. Eqrebê min gelek in. Wê bêjin, Weylê min haha kirano, kî zane bîcê kê ye? Eynê siyar kir hespê bozî qolî Şamê ye, da destê du xulama ye. Eynê xêlekê ajotiye, rûyê wê negirtiye, here mala bavê ye. Hespê wî û her du kurê xelqê vegerandiye, ji xwe re çol û yabaniya geriyaye. Gelekî belengaz bûye, kete parsa nan e. Heta sal hate serê salê ye, Xwedê hêşîn kir dewsa Mehmed Emînê ye. Sê milyaket hatine wê ye. Yê mezin got navê wî Mecrûmî ye, yê ortê got Maşoqê Leylê ye, yê çûk got ciyê herda erdê tune, esmanê Xwedê ye. Xelq bi sala mezin bû, Mecrûm roja mezin bû. Heft salê Mecrûm temam bû. Diya wî jî nan pars dikir, xwe û kurê xwe xweyî dikir. Xelqê cimatê jê re got go, Kurê te mezin e, bira xwe re here ber golika, em ê heqê wî bidinê xwe re îdarê xwe bike. Mecrûm go, Dayê, ez herime ber. Go, Na law, ez qurbana te me. Ez pars dikim tu îdarê xwe bike, tu biçûk î, belengaz nebî. Rabû çû nava gund, got, Go, golika bidin min ez herime ber. Golik dane Mecrûm, serê golika deh girvanke cih. Mecrûm rabû, golik gi top kirin xwe re bir çêrand. Emrê Xwedê eşqa mecrûm ser saz bû. Xwe re çû ser varpêtê saza, nîvekî heqê xwe da sazek xwe re da girêdanê. Xwe re sazê xwe hilda diçû ber golika heta êvarê sazê xwe dixist, êvarê golik danî nava gund. Rojekê golik xwe re diçêriyan lê nihêrî koç tên diçin hildikişine çiya zozana. Lê nihêrî qîzeke ser pişta deva. Meriv ne bike ne bixwe usa bedewe usa dilê wî kete qîzê dilekî na hezar dilî heband aqilê wî serî çû. Dilê qîzê jî ewqas kete wî. Qîz hinekî lê sekinî. Koç pa re hatin gihîştinê qîzê ajot çû. Mecrûm rabû pey koça ket şivana gavana pirsî go navê wê qîzê çi ye? Şivana gavana jê re gotin, navê wê Leylê ye. Rabû golik top kirin hate gund, go, Diha naçim ber golika, naçim ber. Çû ji diya xwe re got go, Dayê, îro koç hatin, min Leylê diye. Go ew mefê de rûniştî bû. Rave go here wê li fêza gundê me danîne, yanê tê wê Leylê min re bixwazî yan ez te re tu kurtiyê nakim. Diya wî rabû, xwe re torpe morpê xwe hildan çû go, Ez ê herim kurê xwe re bixwazim. Xapand, lê xist çû kete nava kona xwe re pars kir. Leylê çav pê ket. Usa huba wê çû cem, hew zanibû eynê diya mecrûm e. Carîke xwe şand go, Here gazî belengaza hana ke bira bê. Cadiyê çû mila girt anî hat. Leylê çû cem diya xwe go, Çiqas belengaz tên tu didêyî, cavê belengazê îzna min bidin ez bidimê. Go, Ez qurbana te, dewlet Xwedê serê bavê te, here çi dixwazî bidê. Herçê naz û nemetê xwarinê dinê hebû, temam top kir tijî mêşokê wê kir go, Çî te heye? Go, Kurekî min heye. Go, De bibe tu û kurê xwe ve bixwin. Gava çû Mecrûm go, Dayê, te Leylê min re xwest? Go, Ez qurbana te me, ew Leyla te diye min jî diye. Xebera te ye. Ew Leylê rind e, bejnê de bilind e, hema esl esasa geroka nava gund e. Go, Çi incûza dewra berê, Xwedê bike ji serê te her du çavê te derê, tu çima didî rûyê Leylê wê xeberê? Mecrûm hilda saz û tembûr e. Rabû ji diya xwe xeydî hat ser kaniya Mesê Bûle, ji xwe re ser kaniyê got, sazê xwe xist. Leylî rabû gum gum hilda hat ser kaniyê avê bibe. Gava lê nihêrî Mecrûm ser kaniyê rûniştiye, xwe re sazê xwe dixe. Her du axir maşoqê surrê bûn. Wê derê gumgumê xwe danî, ew mecrûm dest gerdenî hevdu bûn. Her du hevdu şa bûne, her Xwedê bizanbe. Mecrûm got, Leylê, çiqas xewa min tê. Çoka xwe dayne çîçikekê ez razim, ravim. Serê xwe danî ser çoka wê raza. Leylê li dora xwe nihêrî. Bey, lê gumgum va ye. Ez hatime avê. Leylê rabû dava dêrê xwe çixê xwe birî, moriya xewê danî ser guhê wî got, Ez herim bêm. Gava çû. Lê nihêrî mala ji wî warî bar kir çûn yê jorin. Hema çav pê ket, ya wê pê re şer kir. Danî ser devê, here ku tu here. Çûne çiyayê jorin. Leylê usa digirî, usa digirî her Xwedê zanibe, usa digirî hêsrê xûnê çava tên. Rojekê lê nihêrî reşek wê ji deştê hildikişe tê. Gazî hevaleke xwe kir got, Qîzê, a lê nihêrî, gava lê nihêrî teyr, got, Hela pirsekê ji wî teyrî bike, bêje qe deştê çi heye? Got, Leylê, em hatine bin darûkê, tu mana me digerî. Teyr e, teyr e, min ra çi bêje, ez ê teyr ra çi bêjim? Leylê rabû, ji hevala qetiya, bezî pêşiyê de çû. Leylê hetanî çû teyr derbas bû. Leylê dengekî kire gazî got. Teyro tu keremeta per û baskê xwe kî, tu per bikutî bisekinî. Teyr carekê ser de zivirî got. Xezala ji xezalê. Tu veqete ji nava hevala. Go ez ê ji te re bêjim pirs û hewala. Go ez zanim tu ê dikî pirsa Mecrûm. Go Mecrûm wê ser kaniya mesê bûle. Qamîş dorê bûye sûr e. Ez nizanim. Sax e yan miriye, hema ser çavê çepê çêkiriye hêlîna çivîka mişûr e. Go weyla min porê xwe kur kirê, min pirsa xwe ji teyrê hûr kirê, xema dinê hêja min xwe pir kirê. Zivirî hate mal. Wisa digirî hêzrê xûnê çava tê. Wext û saet temam bû, got, Em ê bar kin, dîsa herin ser gundê xwe, ser warê jêrine. Leylê sibê zû rabû, devê siyar bû, hêviya kesî nesekinî, hema devê xwe ajot dûz hat ser warê xwe. Devê xwe peya bû, deve berda, bezî çû ser kaniyê, lê nihêrî qamîş bûye hesabê kêran, nizane mecrûm kî derê ye. Qamîş viyalî wiyalî Şikênan dikire xesîl hat rastî mecrûm hat. Gava lê nihêrî, kincê wî temam lê rizî ne, qetiya ne. Ser çavê wî çivîkê hêlîna xwe çêkiriye. Hê qirşê wê tê de ne. Çivîkê cûçikê xwe derxistiye çûye. Rabû, pûşê hêlîna çivîkê ji çavê wî derxist. Ji wê derê hilda danî ser qamîş. Giriya got, Ez ça bikim Mecrûm daha miriye, ez ça bikim? Mecrûm bê ser rengê xwe rabû gazî Xwedê kir. Xwedê jî dua wê qebûl kir. Dezmala xwe ovê de kir, li kincî wî xist, çavê wî xist, meriv divê hêja razaye. Rabû dest avîte moriyê, morî ser guhê wî hilda, rabû got, Na Leylê, te çima ez rakirim, te çima ez xewa şîrin rakirim, ez hinekî razama. Leylê got tê de, Hey mecrûm, mal xirab, malê me çûne zozan e, berxê me bûne beran e, golkê me bûne gan e, mal xirab, çima eva çi sal e, Çi zeman e? Go Leylê, bes e bike derewan e. Wekî malê we çûne zozan e, berxê we bûne beran e, golkê we bûne gan e. Te ji min re banya tasek avê belekiyan e. Te ji min re banya baqe gul sosinê çavkaniyan e. Mecrûm, ez qurbana te me. Wekî mecrûm mabû aranan e, Leyla merûm çûbû zozanan e. Min sondeke usa sond xwaribû, min ne xwaribû ava belekiyan e, min ne çirpandibû gulê mêrgan e. Ewî û Leylê ve hevdu bawer kirin, qurmîşê hevdu bûn. Lê nihêrî, bavê Leylê wê dewar hespê gund rakirine anî ser kaniyê. Dewir xwe li qamîş xist, qamîş raxist erdê, her du mane cîkî rastî dûz. Bavê Leylê lê nihêrî. Eva hana Leylê ye, wê ji xwe re cem xortekî. Hat herda jî bikuje. Herda go, Ya Rebî! Got tu me têxî du steyrka bavêjî rûyê ezman. Lê nihêrî nola çivîka çûn rûyê ezmana. Îja naka wexta biharê tên digihîjin hevdu, Leylê diçe çiyê Mecrûm dimîne aramê. Carekê jî wexta payîzê jor de tên her du hevdu dikevin. Leylê diçe aranê, Mecrûm diçe aliyê çiyê, Rohilat, Roava.